zarokê bêkêf. Di wextekî de zarokekî bêkêf hebû. Ji bo kêfayê bêciyê wî malbata wî her tiştî dikir û jê re cil û berg bê lîstokan distend. Lê belê zarok qet kêfxweş nedibû û kêfa wî nedihat cî. Diya wî jê re xwarinên ku ew jê pir hez dikir çê dikir. Bavî pere didanê jê hez dikir. Lê belê dîsa ew bêkêf bû û ji dê û bavê xwe re teşekkur jî nedikir. Rojekê dema ku dirê de dimeşiya li rastî zarokekî digiriya hat. Nêzî wî bû û pirsî: "Çima digirî?" Zarok di nav toz û xebarê de mabû û bi girî digot: "Ez birçî me. Tu kesî mi jî tune?" Dilê zarokê bêkêf li ser wî şewitî û got: "Bi min re were." Rahişte wî zarokî û bir mala xwe. Malbata wî gelekî baş lê xwe dîtî kir. Diya wî serê wî zarokî şuşt û porê wî şekir. Cil û bergên lawê xwe li wî kir û xwarinên xweş daye. Bavê wî jî pere da wî. Her wisa zarokê bêkêf destûr da ku ew bi pêlîstokên wî bilîze. Ew zarok ew qas kêfxweş bû ku xemgîniya xwe ji bîr kir û ji zarokê bêkêf re got: "Çiqet soyda te, mala te, malbata te, cil û bergên tu pêlîstokên te hene. Dibe ku tu zarokekî pir bi kêf bî." Zarokê bêkêf û şahî ji ber van gotinan fehm kir ku ew xwediyê çi tiştên baş e û pir şerm kir. Piştî wê rojê qet bêkêf nebû. Lê hember malbata xwe bê edebî nedikir û her tim ji halê xwe şikur dikir. Thank you.